Belê bîneran ji xwe ev heqîqeta Rojhilata Navîn e. Yanî heta pirsa Kurdan çareser nebe Kurd jî weke hemî miletên din yên deverê nebine xwedî mafên xwe yên bingehîn ji ber ku cografya wan heye, welatê wan heye, zimanê wan heye, nasnama wan heye, dîroka wan resentir dîroka gelek de netewên deverê jî hene nebine xwedî statu. Bêguman xwedî mafên xwe yên bingehîn êdî rewşa Rojhilata Navîn berdewam dê hebe. Dengê çekan jî qet bêdeng nabin û ev welata berdewamê rastî krîzên cidî bên. Mêvaneke me hêja ye birêz Ebdo Hebeş, ew serokê Beraya Kurdistanî ye li Sûriyê. Kak Ebdo, hûn bi xêr bên. Berê Kurdistanî, bîra min îna Berê Kurdistanî ku li salên heştiyan li Başûrê Kurdistanê dirust bûy, di çarçovê vî bereyî de hêzên bi bandor li hev cimiya, serhildanê kir, întîfazeyî kir, ev statuyên ha dirust kir, hemû bi hev re bûn. Ev e îna bîra min, Bereyê Kurdistanî. Kewata ev Bereyê Kurdistanî li Kurdistana Sûriyê ser çi bingeh we damezerandiye? Armanca we çi ye, mebesta we çi ye? Spas dikim bo te bo bi vextana min li qeneta 24. Bi rastî berî hemû tiştî ez pirozbahiyê bişînim gelê Sûrî bi giştî ber xwendina rejîma Esed 53 sal in ev bi mêjiyê yek alî yek desthilat bi gelê Sûrî bi tevayî ew kirin estengiyê. Û ez êdî dê jî bo sersala hesreta Mesîh, dengbûna hesreta Mesîh, ez biraderê me Kristiyana çû Kurdistanê, çi li Kurdistana Sûrî li hemû cîhanê em wekî dibên pêrûz dikin û hemû cîhanê tev de. Bi Xwedê Ême wek aniya Ceba Kurdistan Sûriye bi rastî em bû salek tê de dixebitin ber ku me yanî wextê me dixwest em vê projakê dînin ji bo doza Kurdî pêşerojê li Sûriye me destpêka me me nezanî guherandinê rojekê li Sûriyê çêbibe. Wek projeyek nemay siyasî me dixwest hemû partî siyasî li Kurdî Sûrî em bi hev re yek helwestê bikin. Bi muxabil ruxmî me me dawet şand ji ENKS re jî û partî YNK re jî û PYD re me xwest em werin ser mesakê ji bo helwestekî Kurdî bi hev re em karibin ji bo pêşerojê re li Sûrê û ji bo doza Kurdî em yek helwestê bi hev re bikin. Mixabin nehatin. Îro ev roj jî dibînin rejîm hat rûxandin, rewşa Sûrê bi tevayî bi giştî hat gewrandin, yanî siyasetê Rojhilata Navîn giştîkî hatî gewrandin yanî. Êma wekî cebhe me tê de tekez kir û gûr mavê Kurdî li Sûrê navê wê bi Kurdistana Sûriyê bê. Ew ê wek herîmî Kurdistanî em ê kanibin îdara xwe bikin li Efrînê, li Kobanê, li Qamişlê û daxwazê li Sûrê jî Sûrêk neh bibe Sûrêk federal. Bibe federal. Ev daxwazê me hinekî tê de xalê serekî. Tiştê din jî 22 xal, 25 xal tê de hene hemû tê de diyar e yanê bi rastî. Lê ême yanî em dixwazin em ne me'neto wek projeyê Kurdistana li Sûriyê em bikin. Dibe em partî siyasî Kurdî Sûrî gil hev di bikin. Ev niha fersetin zêriyê bû me. Kewata hûn wekû eniya Kurdistanî, berê Kurdistanî yanî bes mebesta wê zêdetir pêşniyar bikin, aliyan li hev bikin an hîn bi xwe jî weke aliyekî siyasî nîne gelo? Taban ême me gel hewl danî bi daxuyanê xwe, bi bangê xwe, bi navê cebha me hewl dayî û nav dewletê di Ewropî û li dîsa em hewl didin dibe Kurd yek rêzê herin Şamê. Ber ku çima bi rastî ez tiştekî normal ke ji te re bêjim. Niha berî rejîmê berî rejîmê tiştek bî. Aniha piştî rejîm çû Dibe em jî hinekî li xwe vegerin, siyaseta xwe vegerin. Çi PYD dibe, çi ENKS dibe, dibe em hemû nekokiyê xwe em dînin yalîkî, dibe hûr û şarha kurdî û kolana kurdî bi giştî hûr û band dike yek rêza kurdî, yek helwestê kurdî, ber ku ev ferset in Zêrînê bû me Kurda, bû çarnivîsana me Kurda li pêşerojê Sûrê. Hûr em gî zanin, Emrêkan û Fransî hûr li Qamişlo ne. Hûr ev ferset tim nate ji me re bi rastî yanê. Yanê dibe siba tu rabêjî helwestê Emrîkî û Fransî bi tiştekî din were gewirandin. Ev metirsîk he li ser Kurdistana Sûriyê bi rastî heger em ne yek rêz bin, heger em nekokî xwe dînenin yalîkî em nizanin siba çi bibe. Hûr ev Tu dibînî li Sûriyê bi giştî li tev hev e. Hûr em gî dibînin mentîqa sahil çi dibe, herêmê çi dibe, herêmê çi dibe, xwepêşandan derdikevin. Bi dehan hizbên kurdî li Sûriyê hene. Lê ew hizbên bi bandor hinek jî nava ENKS'ê hinek jî YNK ne navayê de ne. Kewata eger em behsê vê bikin, bo nimûne platformekê kurdî bête çêkirin, civateke aliyên Kurdistanî bête çêkirin, weke parlemanekê Kurdistanî li wir bête çêkirin, ev hemû aliyê tê de bicivin. Heta kesên aqilmend, kesên siyasetmedar, yên xwedan tecrûbe hene, dibe gelek ji berpirsên van hizban jî baştir têbigehin ka rewş çawa ye. Bo nimûne weke Şêx Mela Meşoq Xeznewî ku niha li wir e, gelek akademîsyên din yên Kurdistana Sûrî. Ev bi xwe jî ta çend rêyeke din e. Ji bo ku bigihin hevdu. Bi Xwedê ê me jî yanî em jî vê gotinê dibêjin yanî. Em dibin em guha xwe bidin miletê me. Guha xwe bidin rewşenbîra, gawa xwe bidin prîfsara û akadîma tu bidin em bicivin. Dibe em hûr ne dibêjim rewş hatî gewrandin. Wextê ez dibêjim PYD dibe li xwe vegerê. Dibe girtiya berdê, dibe siyaseta xwe. Aniha birin li Tirkiyê. Çima mesela nûma kiştaranê min li Tirkiyê çima pkk karê xwe xebatê bi aştiyane derbas dike li berberî siyasetê Tirkiyê çima li Rojava bi çareserkirinê bi çek bi çek li beramberî Tirkiyê dike û filanê dike. Dibe hinekî PYD jî li xwe vegere, dibe encûmen jî li xwe vegere. Hûr û opozîsyon nema. Hûr em gî dibînin endamê îtîlafê xwe dikişînin. Biryarê dudu dudu 54 nema. Hûr û rejîmî hûr û hikûmetekî demkî hatî desthilatê li Sûriyê. Hûr ew bi rêva didibe yanî. Dibe ev her dik li xwe vegerin wek platformekî Kurdî li Sûriyê em kanibin helwestekî wek projeyek bû doza Kurdî li Şamê em çi dixwazin? Em federaliyê dixwazin, em otomatî, em hukmizatî dixwazin, em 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 hiqûqî seqafiyê dixwazin. Dibe em li hev dikin. Ême wek Eniya Kurdistanê em dibêjin bû doza Kurdî federa federaliyê. Dibe herêmekî Kurdistan hebe. Dibe yani em idara xwe bi xwe xwe bikin. Em ev daxwaza be. Wextê em werin ser masê yek kêm yek zêdetir mişkile tune. Ême em dibên Metirsî hûr û bi rastî li ser Kurdistana Sûriyeyê dibe em siyasetê xwe bigewirin. Siyasetê dibe PYD siyasetê xwe bigire, encûmen jî bigewirin. Belê eger li dawî em vê bipirsîn. Yanî bo çi li Rojavaya Kurdistanê aliyên siyasî biçine Şamê? Tu zanî jî Rojavaya Kurdistanê Bakurê Rojhilata Sûriyê ew niha destê Kurdan de ye ku piranî Kurd in pêkhatên din jî hene. Devereke herî stratejîk e li Sûriyê. Hem ava Sûriyê hemû destê wê de ye ku Seddê Tişrîn Hem jêderên naftê, gazê, yanî cografya herî bi bandor e. Hêza wan ser erdê heye. Gelo bo Kurd eger xwe bike neyêk, ecindayeke wan ya hevbeş hebe, bi hev re bi nef înada siyasî, hevdu qebûlkirinê di ortê de nebe. Tu nabînî wê Şam mecbûr be bête Qamişlo danûstandin gel Kurdan bike. Bi her awayekî bî Kurd bi zeîfî biçine Şamê wê çi encam hebe? Taban ez jî vê gotinê dibêjim mamoste. Wextê em yek hêz bin, yek helwest in, Şamê li werê cem e. Şamê li wer cem e, guftûgû me re bike. Ê me niha çi ye? A me niha girîngî em dixwazin. Dibe em şerê Tirkî li ser xwe, hicetê Tirkiyê ser xwe rakin yanî. Ev ji me re girîngî ye. De yanî çima em dibêjin şerê Tirkî li ser xwe em hicetê wî rakin? Dibe em siyasetê bigewirin. Em em zelal bin, aşkere bin, em çû dixwazin bû. Em ne dawa nerazîbîna hêza Sûriye Demokratiyê li Kurdistana Sûriye ew hebîna encûmenê heye, ew hemû tevgerê Kurdî ge. Dibe em fersetek zêrîn bû me hatiye, hûrû Emerîkî, Fransî li Qamişlê hûrû dawet me dike, yek rêza Kurdî dike. Ji bo ji bo mavê Kurda heger em nebin yek, dibe xeterîk li mezin bû Doza me pêşerojê Sûrê çi bibe yanê dibe. Lê dibe hemû tiştê nakokî xwe em cînin yalîkî dibe em li hevdu bikin. Dibe em li masakê rûnin. Dibe em siyasetê xwe bigirin. Wata eger eger bigire ez vê mijare bigînim. Wextê Îranê siyasetê xwe li Sûrê gewirand. Wextê Tirkiyê siyasetê xwe wirin. Berî rejîm berê rûxandin Helwestê Tirkî bû Sûrê rengek bî niha rengek e. Dewletên Erebî siyasetê xwe gewrin, Rûsya siyasetê xwe gewrin. Yani hemû dünyanê siyasetê xwe bo Sûriyê hatiye gewrandin. Çima em siyasetê da gewrin, em ber stratejîkî nû em bikin, em tiştê berê berê berdin. Belê, belê gelê spas birêz Ebdo Hebeş, Serokê Eniya Kurdistanî li Sûriyê. Spas bo serincên te. Spas, te re. Tu bi xêr hatî. Kak Ebdo.